Ey civaka min a qedîm, ey gelê xwedî dîrok û bi rûmet, hûn rawestin. Êşên we pir in, ez pitikek çend rokî me îna bisekinin, ez ê bimrim, hûn bêdeng bimînin. Bila cendekê min ê ter ji we hemiyan re bibe mertal, tu deng neke. Ez ê kevira bavêjim dijmin bi temenê xwe yê 9, 10 salî. Ger ku çiyayê Nazad bibe para min û himbêza xwe ji min re veke, ez ê têbikoşim bi şev û bi roj, sal û 12 meh, buhar û havîna, payîz û ziftanî jî bê navber. Li çol û li çepela, li deşt û li newala, li ser teht û zinara. Û tu dîsa deng neke, ya ez ê bême kuştin bi top û guleyên dijmin, li kuçan jî û li şaneşînê û di şibaka mala xwe de, carna jî bi balafira li ber çavên hemû cîhanê. Û yan jî ez ê bême dîlgirtin û şikencekirin li dadgeheke mafê dijmin bi tenê diparêze bême darizandin di temenekî kurt de lê ji temenê xwe bêtir bême cezakirin. Huş e, bêdeng be. Ez ê di nava çar dîwaran jî mafê we biparêzim. Dîsa bi salên ji emrê we dirêjtir hûn deng nekin. Ez ê laşê xwe yê bidim ber grevên birçîbûnê û dîsa ji bona we xelas bikim têkevim rojiya mirinê. Hûn huş bin. Hûn bêdeng bimînin, bila dayikê me bi tenê bimînin li kuça. Hûn tenê li laçikê wan ê spî û di binê lingê dijminê dijmin de ne binerin. Bêdeng bin, huş bin, deng nekin li benda mirina min û li benda mirina xwe bimînin.